Li ser girtina Mihemed Nagî û ndabûna wî di zindanê Rêveberiya Xweser'da anhamêbarî xwe bidina Qamişlo û Jêdê Mihemed Yadîn, birayê Mihemed Nagî yê girtî bi meriya Brêz Mihemed bi xêra TV Bultenê. Destpêkê de birayê te çawa hatiye wendakirin, dikarî çîroka yê ji me re bêje? Ser çava ji we re tevjina temaşevanê we gişare, ez benî ev roja 16 heyva diha kîmik ji Esayişa girt ser mala birayimî ê jivîna mezintir Mihemed Meşûq û pirsyana wî kirin ku em dixwazin Mihemed Nagî bibînin ku Mihemed Nagî ser karê xwe ye û li dikana xwe ye filandirî ku ola mehêvî heye tu jî bimere werî. Bele. Ew jî nûkanê ji dewamê hatibû almûm bi war hatî wê derê ku xeyo Mihemed Nagî wê ha li dikanê ku de tu tserê de bi hûn hew jî didakev em ê herin. Çû laptopa wî li ber bû, mobayla wî şexsî pê re bû. Hemî dana hevdû deriyê dikana wî na ku deriyê dikanê jî negire û lo hiştin hat. Ew anên ji birayê wî jê mezintir re gotin Mihemed Meşûq re ku xeyo tê jî bi me re hinik sual û cewab heye wê vegerin. Derin wana dibin vedgerin Yûsif jî hostê temdîdat sihiyê ye. Ew jî gêvî karê temdîdat sihiyê. Tên pirsa wî dikin dibe wala hinek teslihat bi me hene li cihê Esayîşa ji bo gotin bi me re werin. Gola kaka ez karê camêrekî di navlê bêm de ez xelas bikim ez ê war werim. Wina wala ê Esayîşa cibarî vê mana herin. Xwedê ew jî girtin hozan li cem û bi birayê me yî biçûkê. Jê pirsî go kaka ma tu ana tu wagişa wilo dibe kajmer bêj bê çi gune hêwane çi yanî çi çi çîroka wan çi yî. Wala du wilo gelekî pirsî vê dikin tu jê hatiye mê te jî birin. Tu şima tiştekilê? Hemû tev di bihevre birin. Her çar birin axirî ev na sê ji wa beredan Mihemed Nagî bavê kurekî kurî mîna gava gogi bavî girtin beriya çar heyva roja 16 heyva daha 2016 emirî mîna çar pênc meh bû. Û bi xwedê ew birin em nizanin belê Brêz Mihemed dema go her çar birayê te girtin sedema girtina wa wê demê çi bû? Xwedê tiştek diyar nekir ji me re. Ê gogu çûn wê derê yanî yek ji wana Yûsif û ji war gokeka matî ji vir aciz nebûyî ew Esayîşa jê re gotiye zindanê digo matî li vir aciz nebûyî dendirê vê odê di cewaba gilwa vegeran gokeka ji mir bêjim berî ez hatimê vê derê bê çima ez li virim heta ez aciz bim. Yanî çima ez hatimê vê derê. Kê zanî mi vir ji bo çi ye? Go de werin ka firavê xwe bide hevdû mi te bibine malê. Ew xisne seyrê anîne mal û birayê wî dijî û li her dûkê dijî. Û bi xwedê ev êdî heyanî ana çîroka wî ne ji mer gotine ne dihêrin em herin muqabela wî bikin. Ne wî dînin mehkemê dibe gunehê wî ev e. Ji wê ve hewl da hûn herin pirsayî bikin li cem dadgeha Rêveberiya Xweser. Ew ez dizanim bi dehê cara ez giyame Esayîşê giştî. Ew odak wan heye jê dibêjin oda mewqûfîna. Em ji war dibe kabê çûkî derê cihê girtina wî na li kîja deverê em ê serdana wî bikin. Go wallah tu nikarî herî. Çima? Go nexuyayî. Em nizanim bêrkî derê ye û di lêkolînê de ye û di tehqîqê de ye û qisûrê efû bik. Me jî me go de xem nake. Wallah cara tarî me hewl da ji bo gog em hinek çek na jêr bişînin gava go ew girtin dinya havî bû. Dedî dinya cemidî qur û sermaye. Bele. Îca em وقت بين ما چکن جيره شيان دين و ما پرر ريكر ما گو بلگي حاجت اوي دي زندانه دي بيه بي و بخودي حتى ني انا تشتك جمره نا گوتن هما تن دي بي بهنا و برا فر بي تشتك تن دي لي کولين و پرسيانه دي و تشتك جمره نا بيجن جوار گوتن زما و اف پرو چک جيره شيان دين جوار گوتن گو گهانه وينا انا برسنه دنوا بري ولا برسف دانا ما از بوار اشتغليم ez bi Esayîşê giştî rişteqilîm ji war ku keka maçilo bû ku wala giya her tişt giyayî jê xwe bes me ew nedîdî. Yanî lê gorî gotina wa birayê te li cem Esayîşana bes nehêlin tu wî bibînî. Nahêle. Di lêkolîn û pirsyanê de gava lêkolîn û pirsyan bidibe çena bihevdîtin çê bibe. Ê baş wî bînin mehkemê dibe wala hê jî hukm lê nehatî birîn hê lêkolînê de û ew lêkolîn û lêkolîn û heya vê gavê ev çar meh qediya îro 16 heyve ye çar meh îwî tamamen qediya. Bele Brêz Mihemed, te hewl neda tu xwe bigihînî hin rêxistinên mafê mirovan da go li pey mijara birayê te bikevin an partiyên kurdî? Bi xwedê tu zanî camê re gelek hatin. Me ji war got me go ya go rêveberiya Xweser birin birayê me ne sual û cewabê birayê wî birin wê wa jî berdin înşallah tiştek nîne. Evaya xuya dike gelekî dûr dirêj kir. Heta camêrê wekwa îca ew dû me de hatin pirsyana me dikin. Go yekî makanî çîroka we bû çim me ji war re go ya bi wala hal û meselewilo wî mala te wa ser cariya ve
اب يعني ميديا يا كردي اعلام كردي ام سباسيا وات كن جو كدن كما بكينن خلكي بكينن جهات جو غولو غداري بكن حق الانسان كوري جوچك يعني بشي جو باوي هذا كرت سيروجا ما برخصت مستشفى دزواب ابو جفا بيرجو ام شغل سيجارو جار مستشفى مان بيرك خاني بكري دب او زارو كي خو او جيكي شنو مال باز خو هي خاني بكري ومولدا ولو وزارو كي وقفلتي ربنا ولو بلا ولا بونا ام بهینه گودن گتا بگه هر کس کی بر پرسیار و بهینه گودا مکانیزیک د برایت چارا جی بگه تا محمد ناجی محمد ضیاء الدین برای محمد ناجی گرتیش قامشلو گالکس پاس بودم و بشداریاتا